Silav û rêzê bînerên hêja ji Washingtona paytext careke din xêratina we dikim di bernamak nû de ji heftreng. Hêvî dikim hûn tev dê baş bin, tendustiya we baş bi di vê dema korona de. Ez ê carek din we derbasî nav bexçê çand û hunera cîhanê bikin û gerekê di nav çandê de bikin da ku dilê we bi wan şa bibe û em ê berê xwe bidin Elmanya. Li wê de Pêşengeha hunermendê Ferensî yê navdar Claude Monet ku yek ji mezintirîn mamostayê hunera nûjen e, vebû li pêşa xelkê, lê belê di bin hin şert û mercên tenduristiyê de ka em berê xwe bidin vê raportê. Dibe ku ev mîna bûyerek rojane xuya bike, lê ev cara yekî ye ku di du mehên dawîn de ev deriyê ewlehiyê hatiye vekirin. Li piştî vî deriyê xezîneya wêneyên Claude Monet ku ji ber ku Muzexaneya Barberenî di donzdeh Adarê de hatibû girtin veşartiye. Bi esasî pêşengeh di 22 Sibatê de hate vekirin. Wekî tevahiya muzexaneyên din yên li Almanyayê û yên li Ewropayê, Muzexaneya Barberenî jî bi sedema tedbîr û qedexeyên dijî vîrusa korona hatibû girtin. Bi vebûna deriyan, mîvanên ku maske li rûyê xwe kirine, hêdî hêdî dikevin hundir û hemû li gor tedbîra dûrbûna cîvakî ya yek û nîv metreyê li pêşengehê de digerin. Ev ne serdanek muzexaneyek asayî ye ku çend meh berê tu kes xeyal dikir. Lê dîsa jî ev nîşanek e ku Almanya vedigere jiyana normalî. Gelek baş e ku ev normalbûna dîsa dest pê dike, dibêje Anke Rîkel ku bi dê û bavên xwe re hatiye serdana pêşengehê. Es ist einfach schön, dass dieses. Çand beşek ji jiyana normal e. Baş e ku tişt hêdî hêdî dihêne vekirin. Di hundirê muzexaneyê de mirov mecbûr in ku maskeyan bi kar bînin û di heman demê de muzexane her yek carê de tenê 120 mîvanî qebûl dike. Divê em sê rêgezên girîng bişopînin, dibêje Dorothy Entrap, berpirsa perwerdehiya muzexaneyê. Divê em piştrast bikin ku mirov dûrî hevdu dimînin. Divê em bendewariyê di rêzê de kêm bikin. Hema hema di tevahiya muzexaneyê de berhemên hunermenda Fransî Claude Monet bi vê pêşengehê tê nîşandan. Pêşengeh ku di Sibatê de bi sed berheman hat vekirin, xebata hunermendê yên li cihên taybetî dişopîne. Wekî gelek muzexaneyên din, Barberên jî di dema qedeqeyên dijî vîrusa korona pêşengeh bi şêwaza dîjîtal pêşkeş kir. Me hewl da ku di vê dema ku em girtî bûn de vê hunerê wekî dîjîtal pêşkeş bikin, dibêje Entrap. Lê me dît ku daxwaza dîtina bi rastî her ku diçe zêdetir dibe. Tiştek nikare şîna dîtina bi rastî bigire. Dîtina hunerê ya rastî di muzexaneyekê de gelek hêja ye. Wêneyên di pêşengehê de dîmenên xwezayê yên navdar yên Monet nîşan dide, di heman demê de mirovên ku kêfa xwezayê derdixînin jî. Di piraniya wêneyan de mirov bi tenê serê xwe an jî di komên piçûk de xuya dikin. Dibe ku ev wêneyana li dema vîrusa korona tên. Di vê demê de girîng e, ev hunera bi rastî we derdixîne rêwîtiyek, dibêje Ortrud Westheider, berpirsê Muzexaneya Barberenî. Ev wêne bi rastî bi mirovan re têkeliyek hêzdar ava dike û ev tişte ye ku bi rastî niha em hewce ne. Riegel ji serdana muzexaneyê ne bi fîkar e. Gava hîn nûçeyan bişopînin, hîn hêdî hêdî fam dikin ku rewş baştir dibe. Ez qet natirsim na. Pêşengeha bi navê Monet, Dewer, li Muzexaneya Barberînî ya li Potsdamê heta 19 Tîrmeha 2020an berdewam dike. Kurt Cobain hunermendekî Emrîkî ye ku berî demekê jiyana xwe ji dest da, gelekî navdar e di nav hunera rock de. Berî mirina wî bi pênc meha gîtara wî ya ku pê gelek konsert vekiribûn bi milyon dolarî di okşenekê de hat firotin. Ka em bi hevdu re temaşe bikin. Firoştgeha Jolyon ya Entîkeyan li Londonê gîtara bi navê Martin 1959 ya ku li sala 1993 stranbêjê bi nav û deng Kurt Cobain dijenî danaye ber mezadê. Gîtara bi kevlanê wê ve û berîka piçûka ku Cobain heroîn tê de vedişart wê bên firotin. Ew fêrî kêşana tilyak û heroînê bibû heta salên dawiya jiyana xwe jî. Ew serkêşê Nirvana bû û li çilya paşîna 1993 ew gîtar dijenî bêy ku bêxit ser elektrîkê. Martin Nolan birêveberê firoştgeha Jolyon ya Entîkeyan li Londonê gote Reuters ev gîtar pir berketî û pir bi nerx e. Ew gîtarek pir hêja ye û baş dokument kiriye, sembola kar û muzîka Nirvana ye û bi taybet ya Kurt Cobain ew texmîn dikin buhayê wê milyon dolar bin. Albûma Cobain ya bi navê MTV li New Yorkê hatî weşandin piştî wexera wî bû. Ew ket ser dîwarên elektronîkan û di pê re xelatê Grammy jî wergirt. Cobain di jiyê 27 saliyê de û ji encamê teqekirinê di mala wî de li Seattle wîlayeta Washingtonê li meha Nîsana 1994 wexer kir. Nolan ew albûm bi karekî êkcar serketî bi nav kir û got ka çawa Cobain gîtara xwe bi elektrîkê û dengoyek mezin veşartî vegirê dabû heta ku wî dengê degmen biafirîne. Ew êlekê keskê Cobain li ber kirî bi 334,000 dolaran hat firotin li mezadgehekê li sala 2019. Ew rekorda cîhanê ya bihayê êlekekî bû. Milyonek dolar bihayê çaverêkiriye ji gîtara wî re. Rekorda tomarkirî li sala 2019 bû ji gîtara David Gilmour re ew bi 3 milyon û 900,000 dolaran hat firotin. Kelûpel cilûberg û kerestên Cobain li duxwe hêlayn wê li firoştgeha Beverly li meha Xizîranê bikevin ber firotinê û bihayê her yek ji wana wê bigehe dehan hezar dolaran. Tu dizanî tiştê balkêş Kurt Cobain û Nirvana ew bû qet nedixwest navdar be. Lê bi saya muzîka xwe ew navdar bû. Ew hunermendekî şêwekar bû jî. Wî tabloyên balkêş rengîn kiribûn. Me hinek tabloyên wî bi pereyekê baş firotin. Lê heza me pitir ji muzîka wî re ye. Dema ew derdikeve ser şanoyê, wî dil û canê xwe pêşkêş dikir. Rêveberê Firoştgeha Jolyon dibêje ew hemû kelûpel û dezgeh ji kesên nêzîkî Cobain û malbata wî gihane wan. Gîtara Cobain wê li van rojan li qehwexana Hard Rock li Londonê bê danîn û di pê re piştî nîva meha şeş Xizîranê wê li Galeriya Jolyon li Beverly Hills bêt nîşandan. Belê temaşevanê hêja niha jî di vê bernameyê de Sunday Teter got xortekî ji Amûdê ye amîrek muzîkê çêkirî niha li Swêsra dijî û ev amîra muzîkê bi xwe çend amîrê muzîkê bi xwe re hildigire me wî kir mêvanê bernama Heftreng û ez xêrhatina wî dikim Sunday tu bi xêr hatî. Rastî tiştekî xweş e ku ez bibînim xortekî wek te bi vê hêza han kare ew behremendiya xwe bi me re parve ke û ev amîra ya taybet ya ku te çêkiriye rastî bala min gelekî kişandiye. Ez zanim ku te carekê sazek bi destê xwe çêkiribû. Yanî bi te bi destê xwe hazir kiribû her tiştê wêna te çêkiribû. Lê niha ev amîra hanê ku gelek amîr tê de ne em dibînin qanûn tê de ye, harmonîka tê de ye, qanûn tê de ye, setar tê de ye. Dixwazim hinekî tu behsa wê bike û tu bi me re par veke ev amîra han çawa ye û ji bo çi te wilo te çêkiriye. Ser çavê min ez jî gelekî spasiya we dikim ku min daxwaz kiriye. Bi rastî yanî ev ji çûkanî de huner ez pê ve girêdayî bûm. Destpêka hunerê min jî nizanî ku ev tiştana ez ê çêkim ev tişt wê li pêşiya min bin. Belê. Tiştê ku hişt ez hez ji muzîkê bikim gava xalê min Mişel bavê Osman bavê Nesrîn. Wextê tembûrekê ji qotîkê rûn çêkiribû û piştî gilê dixist betişar dixist bin kulînê de. Û ez jî bi hesreta wê bûm ku ez herim carekî lêxim. Ew ji bir bû hezkirinekî ji ji muzîkê re û gava ser mitbexê dibû wextê xewê ji dûr ji çol ve bi rastî jî mala me jî ser çolê bû. Di wextê xewê de piştî saet 12 şevê yek duê şevê dengê tembûrê dihat wê xorta derdiketin ji xwe lê dixistin. Ew ji bo min xweş bû. Carna nîvê şevê ez diçûm cem wan dixwest ez bibînim û guhdarî bikim. Belê Sunday ev ev amîra gote çêkirî ez tê bîra min li Amûdê min serdana te kir min te dît Te tembûrek bi darkê bûza, bi darkê ice creamê te çêkiribû. Ew tiştekî gelekî balkêş bû wê çaxê rastî. Got tembûr yanî bi darê tûyê çêdibe, tê kolandin û kar jêr dibe. Ê te te bi destê xwe çêkiribû. Niha te ev te ev tembûra hanê te li pêş xistî, te ev tiştê din lê zêde kirî. Çima te wilo kir? Çima ev fikra hanê goti tembûr tenê ne besî te bû, goti van tiştana lê zêde bike, qanûn û setar û û te flût lê zêde kiriye. Çima te wilo kir? Ew jî yanî min xwe min xwest ez tiştekî nû bidim xuyakirin, tiştekî di di hundirê min de bû min dixwest ez ew tişt derxim lê min nizanîbû heta mesen roj bi roj yan meh bi meh sal bi sal Ev tişt hêdî hêdî çêbû yanî ji tembûrê min dest pê kir. Wê çaxê di wextê me de tembûr gelekî kêm bûn û ê lê didan jî gelekî hindik bûn û min nikarîbû ez ji xwe re tembûrekê bikirim li ser kêfa xwe ez bînim û ez lê xwe lê hindik bikim. Wextê ku ew zarok birayê me ez karim wan bi nav bikim ji xwe me ronahî û xebat ew her du ceyî bûn silavên ji wan re ewana wextê ku Darkê bû zadan hevdu hin wê çavê biçûk çêbûn. Ji xwe re hesîre û tiştê wilo çêdikirin. Hema wextê çavê min li wan darka ket got ka ji min bidin hev. Got ji bo çi tê çûkî jê min got ka bidin hev her 50 darekî ez ê wereqekî bidim we. Wala ji min kom kirin min ev tembûr çêkir. Carek du sê yanî ev tembûra a bi min re Ev a siyayê min çêkiribû ji di 95 de min çêkiriye û heta ana jî bi min re ye û roj bi roj dengê xweş dibe. Hevalê me yê ji muzîkê hez dikirin gelek bûn dora me hebûn yani ew têkiliya min wan re hebû. Gelek cara em bi hev re em me şevbêka xwe dikir bi muzîkê bi em Kom komê muzîkê çêdikir lê eveya gelek cara bi ser nediket ji ber rewşa aborî ji ber her kesekî û bi xwe ne azad bû bi karê xwe dadiket wekî di dadiket em dûrî hevdû diçûn. Lê ev tişt ma di serê min de bû ka çawa ez ê wek komekî muzîkê çêkim wek harmonîkê wek orkestrakê û bi rastî jî yanî berî wê jî me bingehekî baş xwe danîbû gelekî guh li senfoniyatê ê Kurdî dikir ji dibêjin tê naskirin Feqê Teyra ya ê Şivan Pero û bêtir ê muzîkê Kurdî yê Rojhilatê Kurdên Rojhilatê ew muzîka wan ê gelekî bala min dikişand ser belavkirina muzîkê ser dengê wan yanî Eweya hişk ez ji wir bibim bi bingehekê ez karibim ev Amîranê çê bikim belê. Wan ser hevdû bela bikin. Çawa mesela sê çar xort yan keç li hevdû rûdinên bi hevdû re didin distînin û her yek wekî dewreke wî heye ew wextê ev mesela ez diwezênim ka ev harmonîka kengî dorayê vê Belê Sunday gelek spas bo vê derfetê ku te hinek ji karê xwe berhemê xwe bi me re parve kir, serkeftinê ji te re dixwazim. Hêvî dikim ku karê te li pêş keve û ev xortê Amûdî ku tembûra xwe li milê xwe kirî niha li Swêsrayê hêvî dikim ku riya xwe bibîne û di nav muzîka cîhanê de karibe cihekî bigire. Wekî dinê jî hunera te yê dinê ya resm û ya peykera jî Cihê xwe bigire û cihê rêzê bi. Gelek spas carek dinê serkeftî be. Spas dikim. Çav te weş be. Em niha diçin Duhokê ba Zêrevan Abdullah ku bi xwe dîzaynerekî Kurd e, li wê de malek gelekî taybet çêkirî bi şêwazekî gelekî balkêş. Selam Balayî serdana wî kir û ji bo me ev raport amade kiriye. Zêrevan Abdullah derçûyê Kolîja Hunerîye Pişka Şêwekarî li Zanîngeha Duhok. Li vê dawiyê dest bi dahênanek hunerî kiriye. Ew jî çêkirina xaniyekî bi şêwê berûyê. Ev xaniye bûye cihê serincrakêşana welatiyan ku dîzayn û huner û dartaşî her zêrevanî kiriye. Berî me gelek serhatiyê ser gelheng. Berî xwe şêwê wî riyê wî gelekê ciwan e, tiştekî siruştî yê ciwan e. Û min xwe taybet jî min geleka xarî û destvedayî jiyaneka li gel heyî her wisa aqarê me pir in ji dara beriyê. Min ew hilbijart ez bikeme vî şêwê endazyarî pê dirist kem, vî xanî pê dirist kem. Ev e tişte çarçovê hunerê public art a. Hunerekê berbelav e yê cîhanî ye yê serdem e. Bi kerista karê hunerî têne çêkirin û têne danan li nav xelkekî de li ser cada li gorapanê divegirî. Di demê qedexeya hatinûçûnê de ji egerê hebûna vîrusê koronayê, Zêrevan şiyaye karê here serekî di vî demî de di karê xwe yê hunerî û xaniyê xwe yê berûyê de biket. Di hatina vîrusî û em mayîne di mal de ez rabim Yanî bilez min hemî keristê pêtivî min bi xwe dabîn kir û min di vî mayê em mayîna di mal de min temam kir teqrîben. Qebarê wî ji derve bû ji derve yanî nêzîkî neh metreka ye. Firehiya wî bite de cat bite çar metre de edra bite sê metre ji ber şêwê hêkê yanî ziraz bîtin. Bilindiya wî her wisa Du berî ne, ev e ya li erdî pîte cihê rîniştinê û matbex, ev e jî ya ji pêr ve micaret kebr e. Hêvî û umêda hunermendî ew e, ev berhemê wî li cihek giştî li parêzgeha Duhokê bête danan û bibîte hîmayek ji bo seredana geştiyaran û rûniştin di xaniyê berûyê de. Barî jî bi xwe taybetmendiyeke heye li vê deverê. Ji ber mesela xwarineke taybet bû, werzekê taybet bû. Ev her du tişt e û yanî tiştekî jî min hez kir min viya bikim û hêvîdar im meselen cihê peywendîdar rêkê bidenê bidene vî karî bêde dana pê çavê xelkê. Ji ber ku bajarê Duhokê bajarekê geşt û guzar ye xelkek qestiye tê. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok. Bînerên hêja wek hûn dizanin di vê dema belavbûna vîrusa korona tîma tenduristiyê kedeke mezin da ji bo parastina xelkê û xelkê jî bi awayekî baş spasiya wan kirin ji nav wana jî hunermend bûn. Ka em berê xwe bidin vê raporta han li Îtalya hunermendekî Îtalî bi rengekî gelkî balkêş spasiya xwe pêşkêşî tîma tenduristiyê kiriye. Ev tabloye bûye simbola spasîkirineka mezin ji Mîlan, Lombardî û hemî Îtalya ji bo wan nûjdar û birînpêçên jiyana xwe kirîne di metirsiyê de û çavdêriya nexweşê di Covid 19 dikin. Tabloyê ku birînpêç tê de digirnişît û mask û destgurkên xweparastinê li ber dane, ji layê hunermend Lapo Fatai hatiye dirûstkirin ku bo mawê heşt rojan li ser kar kiriye û li sî heyva çar bi dûmahî înaye. Nîgarkêşî û tablo rengekî dî yê têkeliyan e. Bîroke ew bû tabloyekî li ser dîwarî danîn ku bi salan bimînitin û bîrewerî be ji bo kesên derbas dibin. Ji ber vê yekê navê wê bûye Ji bîr nekîn. Tablo li ser dîwarekî beramber nexweşxaneya San Luca Azzolaciko li Mîlan hatiye nexşkirin, ku dikevîte ser cadeyeka giştî ya pirê qelebalix û berçav. Fetay dibêjît ku wî tabloyê xwe bi dajbîrnekê bi nav kiriye, da ku ev karê pîrozê karmendên tenduristiyê dike neyê tejbîrkirin. Birînpêç heye digirnijît. Li ser hindê re nîşanên maskî bi ser û çava re diyar in. Ew nîşana hêvî û her tiştekî baş e. Welatê Îtalya êk ji wan welatan e ku vayrûsê korona ziyaneka mezin gihandiye. Lewma wênê birînpêçê ku nîşanên maskî li ser ser û çavan diyar dikin, wê zehmetê tînte ber çav ya karmendên tenduristiyê tê radiborin ji bo ku jiyana xelkî biparêzin. Em carek dinê vedigerin ser vîrusa korona û çi bandor li xelkê kiriye. Li Kolombiya beşek ji hunermenda êdî bi awayekî xweşik Tişta çê dikin alîkariya mitrowa dikin ji bo ku dilê xelkê xweş bikin û dilê xelkê geş bikin di vê dema hanê de ka bi hevdû re lê temaşe bikin. Rayedarên metroya Medlîn gazî hunermenda kir ku harikariya wan bikin da ku gerîde rênmayên hikûmetê yên dûrketina civakî bi cih bînin û kapasîteya 135 derbas nebin. Armanca wê pêşniyarê ya şûnpiyan ji bo her hunermendekî darêştina rengan e ku bala mirovan dikişîne û wan di metroyan de kêfxweş dike. Bi vî awayî deh hunermend hunera xwe ji bo şerê dijî vîrusa korona bi kar tînin. Di nav metroya Medlîn de şûnpiyên rengîn çêdikin Da ku xelk bizanît li gor rênmayên dûrkeftina civakî li kê derê bi ewlehî rawestin. Ellos hicieron un diseño, un diseño que además tiene. Wan dîzaynek çêkir ku ji aliyê hunerî û teknîkî ve pêk dihat. Ji ber ku wan berê xwe dane cûreyê boyaxê kanê çawan bi erd ve bizeliqînin da ku ji bo maweyekî bimîne. Me berê xwe da binê rayêxa metroyê jî û me dît ku divê ew rayêx her çar salan carekê bê guhertin. Ew ji bo boyaxkirinê hatine dêzaynkirin. Berê xwe bidê ew proje bi awayek hunerî hatiye çêkirin, mirov dişêt hunereka ciwan di nava trênan de nîşan bide. Rêvebirê metroyê Thomas Elaja dibêje hunermendan ew proje bi keyfxweşî qebûl kirine û boyaxên herî baş li ser vagonên trênê bi kar înane. Nos pasaron esta hermosísima propuesta. Wan bo me pêşniyarek ciwan kir ji bo vê hunera estetîk û jêhatî. Em wê ji bo rêwîngan çêdikin da ku li ser şûnpêyên rengîn rawestin, dûrkeftina cîvakî bi cih bînin û di trênan de kapasîta 35% derbaz nebin. Li gor medyaya herêmî, 114 vagonên metroyê bi 20,064 şûnpêyên rengîn hatine xemilandin. Misty Copeland semakareke ya balê li Amerîka dijî, xwest ku di riya online re alîkariyê kom bike di bi hevalê xwe re hevalên wê yê semakarên balê li seranserî dinyayê ji bo ku alîkariyê ew xelkên ku bi nexweşiya Korona ketine, ew jî rengekê ji beşdariya hunermenda di vê rewşa ya zor û zehmet li ser cîhanê, ka bi hevdû re em binerin bê ka kar çawa dibe. کاپڵان سەرپەرشتی سەماکارانی سەمای بالێ دەکات لە ڕێگەی ئۆنڵاین بە مەبەستی خێرخوازی. سەماکارانی بالێ لە سەر کەناری ئاوی ئوسترالیا و بە درێژایی ژووری نانخواردن سەما دەکەن، یەکێکی تر بە سەرپۆشەوە لە سەربان لەگەڵ کەش و هەوایەکدا سەما دەکات. لە فلیپین، لە کاتێکدا یەکێکی تر تێکەڵکردنی قاچەکانی بە شێوەیەکی ئاڵۆز لەگەڵ سەمادا پیشان دەدات لە حەوشەی ماڵەکەیاندا لە ئەمریکا. پۆشینی تەنورەیەکی کورت و تەنک و چەمانەوەی کەمەریان لە چێشتخانە و لەرین و جوڵەی سەماکارەکان لە چەندین وڵات کە بە سەرنوکی پێ و پێڵاوەکانیان سەما دەکەن لە ڕێگەی ئۆنڵاین پیشانی هەوادارانیان دەدەن تا سوود بەوانەش بگەیەنن کە هەوڵ بۆ سەماکردن دەدەن. میستی کاپلانس یەکەم کەس بووە کە تایبەتمەندییەکانی خۆی لە ڕێگەی ڤیدیۆوە خستۆتە ڕوو، وەک دەستپێشخەرییەکیش لەگەڵ هاوپیشەکەی پێشووی جۆزێف فیلیپس. کاپڵان دەڵێت، هەست دەکەم ئەوە دەرفەتێکە بۆ کۆکردنەوەی هەموو سەماکارەکان لە سەرانسەری جیهاندا، هەروەها کۆکردنەوەی تواناکان بەیەکەوە، وە هەست دەکەم ئێمە لەو ڕێگەیەوە دەتوانین باشتر تێکەڵ بە یەکتر ببین و یەکتر بناسین. Swans for Relief داڕێژەری دابینکردنی خەرجیەکانی سەماکارانە لە سەرانسەری جیهاندا بۆ ئەوانەی کە کارەکانیان لەدەستداوە بەهۆی ئەوەی وەک دیارە زۆربەی بۆنەکان قەدەغە کراون و ڕێگە لە تێکەڵبوونی کۆمەڵایەتی دەگیرێت لە پێناو ڕێگەگرتن لە بڵاوبوونەوەی پەتای کۆڤید 19 دا. ئەم پڕۆژەیەش ئامانجی بەدەستهێنانی 500,000 دۆلارە بۆ هاوکاریکردنی سەماکارەکان کە هاوکاری تێچوون و خەرجی ژیانیان دەکات. 32 سەماکار لە چەندین ڤیدیۆی جیاوازدا لە سەرانسەری جیهاندا توانا و لێهاتوویی سەماکانی خۆیان پیشان دەدەن، لەوانە چین و ڕووسیا و ئەوروپا و ئەمریکا و کەنەدا و مەکسیکۆ و کوبا و فلیپین. هەریەک لە سەماکارەکان لە ماڵەکانی خۆیاندا سەما ئەنجام دەدەن. بوونی گروپێکی جیاواز لە سەماکاران لە ناو ڤیدیۆکەدا کاری سەرەکی کاپڵاندە. I think that's something that I've been fighting for my entire career um, is to truly show پێم وایە شتێک کە لە تەواوی پیشەکەمدا لە پێناویدا جەنگابم ئەوەیە کە بە دڵسۆزی نوێنەرایەتی خۆم پیشان بدەم کە چۆن جیهان دەڕوانێتە سەمای بالێ. تۆ شتی هەمەجۆر دەبینیت لەم ڤیدیۆیەدا، بەڵام ئەوە زۆر گرنگە بۆ من کە تەنها نامەوێت ببم بە گەورەترین ئەستێرەی سەرەکی سەما، بەڵکو سەیری هاوەڵەکانم و لێهاتوویی هاوپیشەکانم دەکەم، هەروەها هەمەجۆری لە بەهرە و تواناکانیاندا لەبەرچاو دەگرم. بۆ کاپلاند ئەم ڤیدیۆیانە دەرفەتێکە بۆ سەمای بالەی جیهانی بۆ ئەوەی جارێکی تر بیر لەوە بکەنەوە و بزانن کاردانەوەی هەوادارانیان چۆن دەبێت. کاپلاند پێی وایە زۆر ڕێگەی تر هەن کە سەمای تێدا نمایش بکرێت نەک تەنها ڕۆیشتن بۆ شانۆ کە ڕەنگە کەمێک مەترسیدار بێت بۆ خەڵک لە هەندێک کاتدا. و دەتوانن لە ڕێگەی بڵاوکردنەوەی ڤیدیۆکانیان لە ئۆنڵاین بینەری زیاتر لە دەوری خۆیان کۆبکەنەوە. Bînerên hêja li vê dem giştin dawiya bernama xwe hêvî dikim bi dilê we be û hûn jî li malê xwe bin, sax û silamet bin, bera hayê we ji we hebe, dûrî nexweşiyê bin, tenduristiyeke baş ji we re dixwazim, her şad û bextewer bin.